Belê dengbêjiya Kurdî. Çima kêfa min ji dengbêjiya Kurdî re nayê? Dengbêjiya Kurdî bi rastî jî carna tu li gotinê wan û ştexaliyê wan dihisê serêyekî dimînê sekinî. Yanî li ser jinik zewicî diştexilin, stirînin û wê strana wê jina zewicî bi mêr, diya zaroka, cem mêrkê xwe ya, bi in û dil ketiye yekî di. Û ew kesê di jî dil ketiye jinikê û li ser hevdu distirînin û li ser hevdu dibêjin û behsa eşk, hezkirina xwe û dilketina xwe dikin û filankeso dil ketiye filankesê û filankesê dil ketiye filankeso û feqîrê mêrik mêrê jinikê dikin kotiyê mêra û pîsê mêra û wesfê mêrê didin û ew mêrê got dil ketî Jinik zewicî û jina zewicî di pişt mêrê xwe re dilketiya mêrkî dê û belkî mêrik ew jî bêtiriya wan zewicî ne ew jî bi jin in. Birayê min dilketine hev dil ser dîn û xar bûne. Vê çend pê derê birayê min di van dema de alem qebûl nakî. Got jina yekî dilberekî re dil bikeve yekî dê yek berdiye telaqê wê diyê û bê derkeve her dil mala xwe û ez li mala xwe her bigihim mêrkî dê ji xwe re bi cehnema te kirî. Vê ji diwan dema di diwan demê ku bi in û li ser şerefê û namûsê dihatin kuştin çilo wan kesa qebûl dikir mîsal yanî di vê derê de derewk tê de heye qebûl dikir bi in û jina wî dil ketiye yekî di û di ber re ji bona Wî zilamê di birayê min jê re disirîne û tabîrê ser hezkirina wî û bejn û bala wî û şewq û şemala wî û nizam çi betlê mêra bû û çi metlê mêra ye û mêrkê din mêrkê jinikê kotîka zilamkî pîsa zilamkî keçela zilamkî nizanim çilo ne birayê min yan jî li ser eşîr û meşîra filan eşîrê mala bavê filan eşîrê xera kiriya filan pismama mala hevdi xera kiriya. Yan jî li ser talaniyê, wêraniyê win û filan kesî çûye li talaniyê filan kes daye. Ma talanî te rabe li talaniyê xelkê bidê birayê min te herê bigirê ser dilê xelkê bê sûc û bê sebeb jar û feqîr û remena û tu bikevê pêşiya wan û tu şerê wan bikê û tu tu malkê wan ji wan bistînê û tu nanê devê wan ji devê wan derêxê û tu ji xwe re bînê. Yanî ev şolê xezewata ye ezîzê min. Û te kiriye betilkî qewmî û betilkî nizanim çi bi ên û filan kes û mêrxasa. Çi mêrxasî di meselê de ye û çi hal di meselê de ye hemû terorist û irhabî û eşqiya bûn birayê min yan jî qewadî û qûnekî yê zilamik û pîrekê di ber hev re bikin heşa û rabin vêca jinikê bikin melîketê cemal û mêrkê go go gewadiyê dikê herin bikin Betlê mêra û zilamê mêrê bikin, zilamê jinikê bikin pîsê zilama û vê car ji sibê heta êvarê lolo û lêlê û lolo û lêlê û îa û îa. Yanî we mixê yekî bir ezîzê min evê dengbêj heger stran hebin, stranî xweş hebin Gon karibên bistirînin li ser hezkirinê, jinik ne zewicî bê, xortkî ne zewicî bê, li ser mêranîkê û qehremanîkê li dijî dijmin û li dijî Osmaliya û dijî van tiştê halo derketimin. Niha gelek cara behsa Elîkê Batê û Şemonê Henê wan jî dikin, dibêjin dibê bê in û şerê Osmaliya dikirin, şerê dewletê dikirin, li dijî dewletê rabûn û li gelek deverê dijî de bê in û ketine pêşiya Xelkê kê miletê xwe ketine ser dilê miletê xwe. Wek mesela nimûne kê Şemûnê Henê û û Elîkê Betê carekê ketibûn pêşiya Sofîna. Sofî jî bazirganiya xwe dikin ew çend roja feqîra di birê de ne çûne ji xwe re te dît bajar got tu biçûwa bajar berê bi heftiya di birê de te mayî li ser pişta kera bû li ser pişta bergîla bû heta ku hatine Zad û zewad ji xwe û zarokê xwe re anîne, Şemonê Henê û Elîkê Betê ketine pêşan, dibê gelî Sofiya divê hûn vî malkê xwe bidin me. Sofî bê heyr em sofî ne, em dîndar in, em ehlê Ella Teala ne, ma em ê çilo rabin malkê xwe bidin we, bela xwe ji me vekin, ew dibê ne ille hûn bidin me. Ê vêca Sofî jî gava dawa xwe kin devê xwe û ew jî li wan vegerin. Li wan vegerin û şerê hev dikin. Şerê hev dikin li wê derê Elîkê Betê, Bakê Şemûnê, Henê Ebê Şemûn û ev ne Sofî ne, ev beraz in. Ê ku roj xwe yê bibin beraz. Birayê min, tu çûyî bi zorê malê wan ji wan bistînê, tu çûyî bi zorê zadê devê wan û devê zarokê wan ku bi heftiyat birê de mana. Û vegereha ne ku ji xwe û zarokên xwe re xwe xwedî bikin, te hetî ji wan bistînê. Ma ez çi nebin beraz? Hema ez jî bim ez ê bibim beraz. Ê vê cê ji ber wilo kêfa min ji dengbêjiya kurdî re gelkî nayê û gelkî stranê wan bi rastî jî di wê derê de wesfê însanê qatil û micrim dana wesfê irhab wê irhabiyeta wan wan xezewatê wan wan talaniyê wan dana. Û ji ber wilo gelkî bi rastî wexta ku distrînin jî û wilo dibêjin û vêca bi saetayê bikevin ber strankê û lolo û lêlê. Hima heta sibe lolo û lêlê. Dem baş.